Ji xwe îro li bajarê Hesekê konferansek ji bo hemû pêkhatiyên Bakur Rojhilatê Sûriyê amade dibin. Her wiha mêvan û beşdarî ji hin deverê dijî tevlê dibînê. Armanca vê ku îro Sûriyê bi yanî di merhelak pir hesas û nazik de derbas dibe. Ji bo vê jî ji bo vê jî îro Însiyatîfa Gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê ev konferans li dar xist. Karibin rewşa Sûriyê îro şîrove bikin, karibin tekes bikin ku îro pîvanên netewî li vê dera îdin tên damezrandin, li vê dera îro yê gotina xwe bêjin ji bo destûra pêşerojê, her wiha ji bo destûra demkî, her roja her wiha ji bo dadmendiya demkî, her wiha ji bo pêşeroja Sûrî bi giştî ku ev dera wek nemûnakê bi hevrijiyankirineke ev serê deh sala, 12 sala bi hevdûr jiyan dikin. Ku Sûriye bi tevayî vê dera bike wek mînakekê ku karin bi hev dir jiyan bikin. Zengînbûna Sûriye, yekîtiya Sûriyê bi zengînbûna pêkhatiyê wê ne. Îro wê li vê dera gotin bi vî rengî bê dayîn ku yekîtiya Sûriyê bi zengînbûna Sûriyê ye, nenavendiya Sûriyê bi zengînbûna pêkhatiyên Sûriyê ye. Yanî ev ji bo ne ji bo tenê ji bo Sûriye bi giştî ye, ji bo Bakur Rojhilatê Sûriyê ye, ji bo tevayî Rojhilata Navîn e ku îro Sûriye di vê merhela nazik de derbas dibe ku îro li vê dera gotina xwe wê bi zelalî pêkhatiyên Bakur Rojhilatê Sûriyê bibêjin.